zordara. PKK navê wê can dide bindesta, digire destê hejara, êşa dibe şadiya. PKK navê wê can. Salvegera 27emîn em hemû dewlet û hêzên siyasî yên tevlî vê komployê bûn bi tundî şermezar dikin û careke din dubare dikin ku heta Rêber Apo azad bibe em ê li dijî komployê têbikoşin. Careke din dubare dikin ku heta Rêber Apo azad bibe em ê li dijî komployê têbikoşin. Komploya navnetewî li dijî projeya Rojhilata Navîn a Demokratîk hat kirin ku Rêber Apo wê demê li ser banga azadiya gelê Kurd û xwişkbiratiya gelan xwest biafirîne. Hêzên hegemon plan kirin ku bi bêwandorkirina Rêber Apo û tesfiyekirina Tevgera Azadiyê dikarin bigihîjin armancê xwe yên qirêj. Rêber Apo bi berxwedana Girava Îmraliyê ya 27 salan hîn xurt bû, mezin bû, veguherî Rêberê Azadiyê yê jinan û tevahiya mirovahiyê. Zarokên serhildana hişyar dikin zordara.